Nadine Maenza, Seroka Komîsyona Navdewletî ya Azadiya Olan ya Amerîkî ku nû ji Rojavayê Kurdistanê hatiye li stûdyo mîvana min e. Bi xêr hatî Nadine Xan. Tu nû ji Kurdistanê hatiye, te çawa dît? It was so assuring to come and hear. Rastî gelek cihê dilxweşiyê bû ku ez hatime vê derê de ku alîkariya xelkî bikim dahatiyekî û paşerojekê bo xwe binyad binê. Lê heta niha gelek gef li ser jiyana wan hene. Çi gef li ser jiyana wan heye? Xetera li ser Rojavayê Kurdistanê çi ye? Te çi xeter metirsî dît? Bêguman wan tirs li dagîrkariya Tirkiye hebû. Niha ku erteş çêbûye ku ev êrişe piçek paş ve biriye. Lê heta niha jî pirsgirêkên avê hene ji ber kiryarên Tirkiye, ji ber pêngavên Tirkiye. Her wisa li hindek cihan topbaran bo ser wan dihête kirin. Ji bilî wê çendê zorbey ew navçeyên ku li jêr desthilata birêveberiya xweser in, eger çi ertejê gelek zirar pê negeştine lê li Helebê zirar hene bes li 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 Bakurê Rojhilatê Sûriyê gelek ji wan endamên xêzanên wan li cihên ziyanpêgehiştî hene û wan pêdiviyê gelek bi pêdawîstî û yarmetiyan heye. Pêwîstiya wan bi alîkarî heye Nadîn Xan. Gelek caran şandên Ewropî diçine Rojavayê Kurdistanê, dibînin xelkê, li wan gudarî dikin. Vedigerin lê sozên ku didin pêk nayînin. Xelk dibêje. Dibêje delegasyonên Ewropî tên, yên Amerîkî tên, yên Rojavayî tên, gelek sozên alîkariyê didin me lê wan sozên xwe pêk nayînin. Sebeb çi ye alîkariya ku tê xwestin ji xelkê me re nayê pêşkêşkirin? Boçî alîkarî negehiştiye Alîkariyên mirovî me bes qurbaniyên erdhejê? Mesela berê erdhejê, piştî erdhejê. Belê. Wisa diyar e ku wan nêzîkî yan jî pitir ji 200 barhelgiran çûyne cihên zirar pêgehiştî da ku alîkariyan bigehînine cih. Lê bi rastî ew du heftiyên destpêkê hindek bi zehmet in. Lê niha berdewam bûye alîkarî digehin. Tu bîtir çûye ku derê? Te ku der serdana ku derê kiriye? Tu çûye Efrînê? Nexêr ez neçûm. Ez min nekarî biçime cihên nêzî cihên zirar pêketî ji ertejê ji ber doxê emnî ez çûme Reqa, Tebqa û çûme niha la Xabûrê her wisa Qamişlo, Hesekê wan navçeyan û ez gel gelek xelkiyan civînim yên gelek grûpên ciyawaz yên hindek ji xelkê Idlibê ve hebûn. Demê em li Reqê bûn em di gel sazî û rêxiraw û jinan civiyan di gel Aşûriyan, Kurdan, serkirdeyên wan bi rastî gelek xelkên cuda cuda di gel wan ez civiyam ev projeyê me her çend ji cihek zorî ne Kurdî ye lê Pidiriya wan ew ên sûdê lê dibînin ereb in. Yanî projeyên me hemû pêkhateyan ji xwe digirin, xizmeta her kesî dikin. Tirkman û Kurd û Êzidî û Ereb û hemû di nav de ne û hemû beşek in di vî projeyê de û li ser hemû astên hikûmetê jî beşdar in. Min jî hewl da ku zêdetir di rewşa jinan bigihim û Zêdetir agadarî rewşa ayîna bim, digel îmama û digel serkirdeyên ayînî ez civiyam. Hemû ji wan pêk ve kar dikin da ku projeyeke demokrasî dirust bikin da ku hemû partên siyasî di hilbijardinan de beşdar bin û di demekê nêz de bikarin hilbijardinên asayî rêk bixin lê doxê emnî ew tişt rê nede. Zemîn ji bo wê yekê heye ku li Rojava hilbijartin çêbibe? Ji ber ku te aliyên siyasî jî dîtin. Li demekî divêt hilbijartin bêne kirin da ku hemû partê de beşdar bin. Ez zanim ku Amerîka hewl daye ev tişte bête kirin lê niha Bi rastî ev tişt hatiye tecîlkirin ji ber ev bûmelerza ku çêbûye, ev erteja ji ber çêbûye. Piştî vê ertejê em dixwazin ku. Gelek kemîneyên olî hene, pêkhateyên olî hene, pêkhateyên netewî li Rojavayê Kurdistanê hene. Êzîdî hene, Mesîhî hene, Ortodoks hene, Ermenî hene, Katolîk hene, Ereb hene meselen. Pêkhat ew pêkhate çawa bi hev re dijîn yanî pêkvejiyan li wê derê te çawa dît? Rastî tiştek gelek mezin e ku ev hemû pêkhate bi aştiyane bi hev re dijîn û hemû bi hev re kar dikin da ku vê hikûmetê ava bikin. Ev tişt ev jî tiştek gelek giring e ku em dibînin ev pêkhatên cuda cuda bi hev re kar dikin bo çareserkirina arîşe û pirsgirêkên xwe û hemû pêk ve dest di nav dest yên beşdarî karkirinê ne li ser hemû astên hikûmetê dixebitin û ev peywendiya di nav bira pêkhateyên cuda cuda de hevkar e bo başkirina barûdox û rewşa pêkvejiyanê û êkdîqebûlkirinê û ew berdewam bi rastî li karkirinê duhî ez gel grûpeka olî civiyam Akademiya Demokratîk ya Îslamî bû wan bas li karê xwe kir ka çawa xizmeta Komelên xelkî dikin digel Êzidiya û Krîstiyana hemûan kar dikin. Hemû ew ê li wê derê bi hev re diyalogek di navbera wan heye û berdewam in da ku vê komelgehê yan ji vê civakê demokrasiyane ava bikin û li dijî pergîrî û tundrewiya weke DAIŞ'ê dicengin û xebatê dikin. Xebera we jî heye ku li Efrînê Zilmek li Êzîdiyan dibe. Meselen li gundên Êzîdiyan mizgeft hatine avakirin. Beşek ji Êzîdiyan bi zorê dibine mizgeftê ji bo ku nimêjê bikin. Hinek Êzîdî bi zorê dikin misilman. Raport bi vî rengî ji me re tên. Hûn çiqas agadarî vê rewşê ne? Ez haydarî wê çend dê me li hindek navçeyan bi taybetî ew ên ku di bin kontrola Tirkiyeyê de ne Êzidî hatine derkirin ji navçeyên wan û dest bi ser mulk û samanên wan re hatiye girtin. Mixabin heta niha komelga civaka nêvdewletî ev tişte bi başî nedîtiye lê Êzidiyên li derveyî Kontrola Tirkiyê min hîç gileyiyeke wesa nedîtin. Belku hemû gileyî di nava wan navçeyan de ne yên ku di bin kontrola Tirkiyê de ne. Bi çendê ez wesa dibînim gelek Êzidî li navçeyên din li ser astên balayên hikûmetê de ne lê ne di nav navçeyên kontrola Tirkiyê de. Bi rastî ew navçeyên ku mîlîşyayên îslamî lê ne doxeke zor nexweş bo Êzidiyan heye. Hûn hewl nadin yan jî çima hûn nikarin şandekê delegasyonekê bişînin wan navçeyan bizanibin ev pêkhateyên olî rewşa wan çi ye? Li Efrînê weke nimûne. Ez gelek hez dikim bi rastî lê mixabin ev rewşa emnî ya hey wisa dike ku em nekarin biçine wê derê û zorbey ew xelkê ku hez dikin biçine wê derê yên ku li hikûmeta Brîtanya û Amerîkayê ji ber gefa milîşiyên îslamî nikarin biçin. Ez jî bi xwe gelek hez dikim biçime wan dera û min bangehiştnameyek pê gehiştiye û ez da. Pirseke din gelekî girîng e, meraq dikim bi rastî bersiva wê bizanibim. Beşek ji xelkê me, xelkê me misilman yanî li Kobanê be, li herêma Cizîrê be hinek kurdên me li vê derê jî hene. Kurdên Rojava dibin mesîhî, dibin xiristiyan. Sebeb çi ye? Li bakurê rojhilat Sûriyê azadiya ayînê heye her wek ku vê derê ez dibînim li Iraqê jî ev tişt heye. Li bakurê Sûriyê jî bi rê çendê em dibînin kenîseyên Krîstiyanan pir li Krîstiyanan li Kobanê li cihên din yê bakurê rojhilat jî xelkê Krîstiyan hene û Cihê tiştekî balkêş e ku komelgeha misilman jî li hemberî wan aştîxwaz e û ayîniyê wan qebûl dikitin û ev yek ji standartên nêvdewletiyên azadiya ayînî û hemberî wan standarta yên ku hikûmeta Amerîka û rêkeftinên nêvdewletî bas lê dikin. Ku ew jî ew e divêt bawerî bi azadiya ayînî hebe û rê bête dan her kesek li gorî xwesteka xwe ayînê xwe bigore. Programeke taybet, hemleyeke taybet ji bo mesîhîkirina xelkê tune li wê derê? Min hîç projeyek yan jî helmeteke wisa nedîtiye. Ez digel serkirdeyên ayîn yên her du navçeyan civiya me û her duan ji min re gotine ku hîç helmeteke wisa niye. Lê li hindek kenîseyan dibînin ku Krîstiyan zêde dibin û xelk bi rêya online zanyariyan bi dest xwe ve tîne û biryarên xwe didin û ayînên cuda hildibijêrin. Bi rastî ji ber vê çendê min çi helmetên wisa nedîtîne ku we bikin xelk ayînê xwe bigore. Te çûye Kobanê? Ez nekarîm vê carê biçim. Lê carê berê tu çûye? Carê berê tu çûye Kobanê? Berê ez gelek caran çûme. Cihek gelek ciwan û xweş e. Û tu jî bi xwe xelkê Kobanê. Ez Kobanê me. Tiştek gelek xweş e. Cihek gelek xweş e û xelkê wê baş e. Gelek spas, spas ji bo te Nadîn Maenza Seroka Komîsyona Navdewletî Azadiya Olanya Amerîkî mîvana min bûyî. Hem bi xêr çûyî Rojavayê Kurdistanê hem jî bi xêr hatî stûdyoyê. Gelekî spas. Dilxweş im ku di gel we bûm. Spas. Thank you.